Madda 140 ku madeke destûrî ye, destûrê Iraqê de û çarenivîsê jimareke zor ya xelkê Kurdistanê li deverên veqetayî ji Herêma Kurdistanê me pê ve girêdaye. Lê wekû xelkê van devera daye xuyakirin, ji ber berdewamiya qeyran û nakokiyên siyasiyên navxwe yên herêmê û nakokiyên di navbera Hewlêr û Bexda de, karkirin ser vê madde destûriyê hate rawestandin û bi vê çendê jî xelkê van deverên veqetayî ji Herêma Kurdistanê zerermendên êkê ne. Zerermendê êt gelek er em bîn ji siyaseta nîzamê berê Sedamî ke gundêt me hatîne terhîlkirin. Piştî rizgarkirina Iraqê li 2003 em zanî siraat gelek çêbûn, siraatê siyasî em bêjîn. Ev netîce van siraatê siyasî zerermend em bîn ke madda 140 nehate tetbîqkirin heta niho. Xelkê me nehatiye qerebûkirine ke feqerek ji wê tetbîqkirina madda 140 qerebûkirina xelkê me ye. Em daxwazê ji hikûmetê dikeyn ew gundêt me êt hatîne te'rîbkirin li sala 75 û 2000 jê derkevtîne derê. Me divêt yanî harîkariyek hebitin, ew te'wîzatê wez'a kirîn hindeka ji me nestandîne bidene me û xedemata bene gundêt me ka em zivirîne gundêt xwe. Ne devereka bi tenê ye, belkû şîn bêjîn mihwerekê bêjîn 1005 kîlometra ev devera xelî dikeftîne bêjîn madê 140 in. Ji rojhelatê bigire ji heta rojavayê bigire. Rolê herê giring herê mezin dikevte ser parlamentarê Iraqê û şên bêjîn ehzabê me yê siyasî jî xemeka mezin lê bixwin. Çunke zerar zerareka geleka zor li vê xelkê vê deverê hatiye kirin. Mefrûd e jî careka dî bi zerûrî ve ser Herêma Kurdistanê ve. Bi cêbecêkirina madda 140 di destûrê Iraqê de xelkê deverên veqetayî ji Herêma Kurdistanê dê karin gund û erdên xwe yên çandinê yên ku ji laya rejîma Iraqê ji nav çûyî ve jê hatine standin wergirine ve û vegerêne ve ser Herêma Kurdistanê. Lewra daxwazê ji layanên siyasî û parlamenterên Kurd li Bexda dikin karkirinê li ser vê madda destûrî piştguh neyêxin. Şêrwan Xidir, Kurdsat News, Komelgeha Mehed.